Em ê îro dosya wendayiyan vekin. Em ê behsa kesên wenda wenda bûne bikin. Kesên bê ser û şûn in. Malbatên wan nizanin li ku derê ne, çi hatiye serê wan. Hinek ji wan di zindanên Sûriyê de girtî ne. Hinek bi careke de wenda bûne, ne di zindanê de ne, kesek nizane li ku derê ne. Malbat çarenivîsa wan nizanin. Dayikan zarokên wan wenda bûne. Zarokan bav wenda ne. Jin hene hevserên wan wenda ne. Nizanin li ku derê ne. Yek ji wan Erwa Seîd Temê ye. Dayika çar zarokan e li kampa Dare Şikranê dimîne. Ev neh sal in zilamê wê wenda ye. Hediye Tahir Hecî jî dayikeke Kurd e. 10 sal in li benda hatina kurê xwe ye lê kurê wê hîn nehatiye. Nizane çi hatiye serê kurê wê, li ku derê ye û çarenivîsa wî çi ye. Çima bavê min li vir ye? Çima em bê bav in? Nêzîkî deh sala ye li benda nûçeyekî ye ji hevjînê xwe. Li sala 2012 û li gel germbûna şerê Sûriyê, peywendiyên di navbera Erwa û hevjînê wê de qut bûn. Wî demî temenê kurê wê yê piçûk Dilovan tenê salek bû. Nizar Mihemed Hesen li 15 Îlona sala 2012 li Muxeyem Yermûk li Şamê bê seroşîn bû. Erwa û piştî neh sal ji geriyanê niha li gel çar zarokên xwe li kampa Qoştepe dimîne. Nifêş me te biriya heft sal ha ji emel. Besa min neh sal ketiye sala deha de. Emrek Emrê dilovan salek salek bû. Kurê min êdî ne 17 salî ye. Bes heme ez yanî heme teab qehr heme ji min re bû. Erê zarok te adel watê kêm bavin bes min heşt zarokê min kêm bin bi rastî. Got em xwedê nika kalekî behsê bikim. Ev dayike jî ev e nêzîkî deh sala ye li benda kurê xwe ye. Li destpêka sala 2012 ev jin û zarokên xwe Şam bi cih hiştin û berê xwe dan bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê. Lê tenê kurekê wê rijd bû li ser manê. Piştî pênc mehan peywendiyê wan li gel kurê wan nemabû. Ji wî demî ve tu nûçeyekî li ser Besam Silo nizanin. Li gor malbata Besam, kurê wan li devera Spênê li Şamê kar dikir û wî demî di bin kontrola opozisyona Sûriyê de bû. Telefonî hatine girtin û hêdî bûne xaric textî û şewitîn. Û em tiştekî dî me ser nezanî bi xwedê ji me telefonê wî dan, me yê hevalê wî dan, me sual kir, me suala cîranê wî ew cîranê me, me suala wa kir, ewa jî digom lê digerin em nizanin. Got 12 milyona bidine min ez ê hepsê bigerim bes hem ez zanim yanî xeberekî tenê ji re bêjim. 12 milyonê Sûrî. Jê û pê de ênî eleqim jê nîne. Min got xem nake bilanê. Min got te birayê hemîçka goya dê bilanê. Em ê deyn bikin em ê birayê xwe derxin bes yanî min got şert kurê min. Kurê min xwe min re biştexilê şexsiyê min re biştexilê soz bî ez çiqasî bi te bivê zêd me te. Li paytexta Herêma Kurdistanê du sala rêkxistina hîtma karî li ser faylê kesên bê ser û şûn dike. Peywendiyê li gel malbatê wan dike û zanyariyên kesên bê ser û şûn bilind dike ji bo Lijneya Navdewletî ji bo Karûbarê Bêserûşûnan, ICMP, ku take aliyê fermî ye li ser babetê bêserûşûnên cengan kar dike. Gelek nuqatê wan hene ji wan ji binisbe ji mefkû re ji wan re baş e. Sûriya musteqbel heger çareserek ji ji helek nîhaî ji muşkila Sûriyayê re bû, ev kesana hiqûqê wan tên demnandin. Yanî mesela gi tewîdat bin, gi mesela rewabita bin, mesela îala gi zarokê wan bin. Ev ji Sûriya musteqbel re ji wan re gelekî baş. Ta niha rêkxistina Hîtma datayên bêseroşînan li kampên Barîke, Qoştepe, Dareşikran, Basirma û Gewrgosk kom kirine û li gor amarên wê rêkxistinê wan ta niha navê 500 kesan ku 15 ji wan jin in bi rengekê fermî tevlî datayên Lijneya Navdewletî ya Karûbarê Bêseroşînan kirine. Ji bilî karê di nava kampan de beşek ji karê vê rêkxistinê di nava bajar de ye jî. Ku wan ta niha seredana nêzîkî 700 malbata kiriye. Bi rengekî giştî li gor amarên Tora Sûrî ya Mafê Mirovan di şerê Sûriyê de nêzîkî 140 hezar kes. Bêseroşîn in, ji wê hejmarê 10628 ji wan jin in. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr. Serokê Rêxistina Hîtma Mihemed Şerîf Mihemed li gel min e li stûdyo ku bi vê mijarê re ji nêzîk ve eleqedar dibin û û dişopînin. Kek Mihemed Şerîf bi xêr hatî. Destpêkê dixwazim bizanibim li gor navên we qeyd kirine li cem xwe tomar kirine çend kes wendayî ne yan jî çend kes girtî ne ev li ku derê hatine girtin û çawa wenda bûne? Sax be mamosta dûr bixwîn. Spasiya we dikin ser vê derfetê we dama bi rastî mijarekî gelkî giring e û gelkî muhim e ku em li ser bisekinin ji bo bibe qediyekî rayl am. Mesela girtiye bi rastî ne ku yê girtî girtiye aîla wî hemî pê re dibe girtî. Netîca wed'ekî wayê aborî, wed'ê wayê nefsî, îctîmaî aîle hemû bare bi rastî tifeqidê. Li vê derê tişta ku me tomar kirî niha li Herêma Kurdistanê 700 aîle me tomar kiriye. 700 aîle. Me nik xwe tomar kiriye. Lê 500 kes me navê wana tomar kiriye weke di beyanatê lijna duwelî de hatine tomar kirin. Her em ser di xala kar dikin. Xalekî carkî em dikine malbatê mefqûdîne ew kesê bê ser û şû çûyî. Û xala dî em civatkê ji war çê dikin online yan fîzyayî hesab zarf yanî îmkaniyatê wan e. Di wê civatê de celsakê tewîye ji war çê dikin. Piştî wê em dibêjin em bi we re ne yanî. Û nûka em navê wana tomar dikin di beyanatê duwelî de û kodek çê dibe wekî pêçekî her mefqûdekî li halê wî çê dibe koda wî jî teslîmê ehlî wî dikin bi sirriyet kes nikare derbasî vê sefhê bibe ji ehlî wî pê ve ew kesê ku tomar kirî. Ev li ku derê wenda bûne? Li ku derê hatine girtin? Piraniya wan. Tiştê ji me re hatî piraniya wan niha bêhtir hemî piraniya wan Şamê ne yani. Şamê hatine girtin. Nîzamê ne bi rastiya wan im. Daîş in grûpê çekdar in yani ew jî hemî Tu dikarî bêjî li ser asta Sûrî hemî gunehkar in di vê warî de yani. Yani Kes hejmar cuda 700 malbat we tomar kirine. Hûn ev tenê yê ku li Kurdistanê dimînin lê yên ku li Rojava dimînin. Ne ne ji Rojava jî telefonî me dikin. Berî çend rojekî civatek me hebû kesek piştdar bû ji Almanya jî ber piştdar bû yani. Mesele te online bê sînor namînin kî cihî bê em dikarin tomar. Kurdên ku hatine vê derê li Iraqê jî hatine girtin hene? Di nikme tomarkirî bûn du kes bûn yek û kurê xwe bûn hatibûn Mûsilê derbas bûbûn. Aha yanî ji alî hêzên Iraqî ve mebest. Belê hatibû girtin Mûsil. Bes paşî ku navê wan nikme hate tomarkirin paştî paşî mangekî tahlê wa dîtin çûn derxistin yanî. Baş hinek malbat hene kek Mihemed. Mesela ez çûme dara şikranê min hinek kes dîtin neh sal in deh sal in hatine girtin. Yanî hatine girtin wendane malbat tiştekî ser nizanin. Yên ku zêdetir girtîne yanî salên zêdetir hîn wendayîne girtîne hene li cem we? Mamoste heta salê heştê jî me tomar kirine û heftê jî me tomar kirine. Yanî wek gotît heta herba Tişrînê de jî ewane me tomar kirine. Mesela 2014 de belkî kesek ew 2004 de bibûre. Ew krîza çêbû belkî alem derkete ji derve hinek duê fetrê de hatine windakirin bê ser û şû çûn. Lê ya bêhtir 2014 ew katê ku DAIŞ derbas bû û mentiqa hemî da ber xwe bi rastî ewan hemî duê fetrê de têne tomarkirin. Yani neqaba çarde û Hejmar çi qas e li gor nerîna we yanî çend hezar kes girtîne wendayî ne? Wek li Sûrî hejmarek ku hemû erêkirî bin ser nîne. Ji 100,000 heta 140,000 evana wek tê xuyakirin yanî 100 heta 140,000. Evana li ku derê girtîne li ku wenda bûne li cem li Sûrî yan li derveyî Sûrî? Li Sûrî û li derveyî Sûrî jî yanî niha mesela ta mefqûdîn kak Dilbixwîn û Milo dixwazin namekî jî bigihînin kesê li me temaşe dikin ha. Yanî mefqûdîn ne ew ê kesî ku çê zindanê tenê mefqûd e. Ew ê di avê de jî çûye mefqûd e. Ew ê ticareta laş tê kirin, ticaret li beşer ba tê kirin ewana diçin sînorê mesela îro Belarusya de. Ew kesê ku çûyîn çareserayê nediyar be wina mefqûd e yani. Baş e kek Mihemed mesela niha malbatek dema ku zarokê wê wenda be wê çawa xwe bigihîne we wê çi ji we re pêşkêş bike hûn çi jê re pêşkêş dikin? Mesela. Xelk niha li me temaşe dikin yanî aîle wenda ye. Divê çi bike ew aîle? Berî hemî tiştî heta ew aîle nekeve di tora kesê îstixlalî de ew gelek kes hene xefkê xwe li ber wan vedane mesela. Divê em ê zarokê û zor aîle îstixlal bûn em ê cihê wan naşî we bikin em ê xeberê ji we bînin heta ji van mesaîla xwe belê zor hene zor çêbûne. Heta xwe ji van mesela biparêzê divê tiştekî resmî bike fermî bike. Tiştekî resmî îro lijna diwelî alemî yên Ew tenê ya ku li ser mefqûdîna dişixulê. Pê re şureka ê wê hene li ser erdê munezematê Sûrî. Belê wekî me, wekî xeyrî me. Xwe bigihînin wan munezemate. Sefhatê wana mewcûd in, telefoniyatê wana hene. Xwe bigihînin wana hingî navê wan tê tomarkirin bi şiklekê resmî wek niha min li ser sekinîn û navê wan jî mefqûd mamoste heta ku tê Li sicilatê Munezematê Dewlî de nenivîsî mefqûdê te li cem te mefqûd e, li cem kesî ne mefqûd e. Kes nizane mefqûd e ew kesê yanî. Felazim e tu bixebitî tu xizmetkî jê re bikî. Ji ber ji lewma em niha heta Lijna Dewlî kar dike li ser û cem wê wekî em jî hêt ma ferîqekê me heye navê Lîqa li Munasaret Şiûnil Mefqûdîn. Yanî 16 xort û keç in ji ehalên mefqûdîn in. Ev sal û nîv e em wana tedrîb dikin bo xatirê ew li ser qediya xwe bişixulin ne ez bişixulim. Yanî ew ê bêhtir bi dil êş bişixulê. Fem hêvî dikin hemî yanî kesê xwedî mefqûd xwe ew xwe bibîne berpirs di ber qediya xwe de berî hemî kesî. Piraniya kesên wenda bûne li Şamê wenda bûne di van ehdasan de wenda bûne. Qet kesek hatiye berdan yan jî Malbatên wan, aîleyên wan xwe gihandine girtiyên xwe li Sûriyê? Ilmê me jê nîne yê ku gihiştîn gihiştina wan bes ilmê me jê heye çend du sê hatine berdan. Fe ewana wextê ku di berdibêj hala mefqûdîn derdikeve ehlê wî jê derbas dibin pêçê navê wî na sefha wî na dirakin xira dikin namîne yanî. Baş e mesela qerebokirinê niha Hikûmeta Sûriyê li ber guhertinê, li ber çêkirina destûrê ye, opozîsyon heye, ENKS heye, Rêveberiya Xweser heye. Evana hemû em bibînin. Evana mesîrê van wendayiyan, wan van girtiyan di warê qerebokirinê de, tawîdê de barek dikeve ser milê hikûmet û opozîsyon û rêveberî û encûmena Kurdî? Belê yek ji xalê giring ew ye ku ew li ser îş bikin û destûra Sûrî de. Dengê xwe bigihîn hemî cîhate weke heta lijna duwelî jî îro li ser dişixulê ser vê qediyê. Mafê wan were tomarkirin destûra nû de. Ew Sûriya nû were yanî lazim e xelk bêhêvî nebe. Ew Sûriya were nû were lazim e tu mafê xwe di wir de bibînî. Mafê mefqûdînê xwe di wir de bibînî. Mefqûdê te ye zarokî wî ne pîreka wî ye meselen Heta tu bêjî karê malê wî ye yanî tiştên hene weresa wî heye yanî tu pê bi erdê ve bi Sûriya ve girêdayî ye. Fejlewma bila xelkê mefqûd çavê xwe negirê. Bila bilakis iblax bike. Nav hîrakê de bê, nav çûn û hatinê de bê û dengê xwe bilind bike. Ji ber karibe di pêşerojê de heqê va kesê mefqûdîne xwe çareser bike. Niha mefqûda min li ser disekinin mamoste wek te dît niha heger mihol raport te dît weke ku miholê dimêzîne qediyeka însanî ye behte yanî ne qediyek siyasî ye. Fecemî'ê mefqûdînê li ser axa Sûrî dibin mefqûdînê mihol. Yanî ez tişka dî jî li îdafa bikim. Yanî nokeheke yekê ew ê ku çûyît feradan DAIŞ'î ew biriye meselen. Mefqûda ehlî wî dikarin iblax bikin mefqûda. Dikarin iblax bikin mesela mefqûda. Meselen wê rojê yekî digot yanî ji mirinê xerabtir e. Ji ber ku mirinê tu carekê de zanî rehma Xwedê lê be çû cenazeyê wî vedişêrin û gor lê wendayî nizan yanî roj bi roj ji bo wê malbatê mirin e bi rastî. Dayikeke girtiyekî ji min re got 10 sal in 11 sal in ez li çavê min li benda hatina kurê min e û ez nizanim wê were yan nayê. Rojane dimirin mamosta. Bi rastî em tevlî wan e, şev û roj em bi hev re ne. Malbatê kesê windabûyî rojane dimire. Wek te kerem kir. Ew ê dî eza xwe di deyne çar roj pênc roje xelkî. Bi hêvî dikim karê we bigihê serî û ev yanî girtî wendayî çarenivîsa wan eşkere be. Zor zor spas Mihemed Şerîf Mihemed berpirsê rêxistina Hîtma. Mîvanên bû zor spas.